Belê li ser mijara nêzîkbûna di navbera Tirkiye û rejîma Esed de vê babetê li gel mêvanê xwe birêz Reşad Silêman serkirde di Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê gotûbêj dikin. Birêz Reşad hevdema te baş bi destpêkê de nêzîkbûna ku niha tê kirin di navbera Tirkiye û rejîma Esed de çi şirove jê re tê kirin ji ber çi di vê demê de hatî kerem bikin. Belê memnûn spas ji te re û ji guhdarê te. Bi rastî em vegerin hinekî berî çendakî çend saleka mesarê Astana hat danîn wek ereb dibêjin cenben îla cenb bi qeraratê Cinêfê û şer'iyeta dewlî û qerara 22 54 hatin danîn. Belkî di nerîna min de wê çaxê jî nebahweriyek dihat danîn li cem van kesa terefê danin hersê çi Îran bû, Tirkiya bû, Rûsya bû. Îltîfafek dest ew çi jê re dibêjin yanî werdanek. Li qeraratê şer'îya dewelî bû. Lakin piştî mudakê û gelek muhawelata û gelek rêketinên çêbûn û heyat û tefawudê û lijna destûrî û îla ma hunalik yanî wek tê xuyakirin netayicê îro de û encamên îro de muhawelat û karê ev dewleta nas dikin hersê dewlet wê ba min negihiştin ti encama. Ji ber wilo nerîna min de ev karê îro tê kirin projeya Tirka we xaseten piştî hevdîtina Tehranê Moskowayê lîskek din e li ser mesela qediya Sûrî û çarekirina a siyasî jê re ji pirsgirêka Sûriya re. Ev lîskaya di raya min de wek projeyekî di bin şiaratê tesaluhî de hat. Piştî feşela a vê vî karî, vê hevdîtinê li Tehranê, hevdîtina her du serok Rûsa û Tirkiya li Moskoyê bi rengekî di danîn. Yanî divê xutak vê danîn karibin Teawunekê bi hevdûr bikin, alîkariyekê bikin û her du teref jî mesalehê xwe pêk bînin. Yanî tu dibîne her sê welatên gerentor Tirkiye û Îran û Rûsya dest bi lîskeke nû kirine derbarî krîza Sûriyê. Belê, nerîna min de wilo tê tê tefsîrkirin, wilo tê diyarkirin. Belê. Lê Birêz, ez dixwazim ji ber ku gelek pirsyarên min hene, ez dixwazim behsa wê yekê bikim. Armancên sereke ji vê nêzîkbûnê çi ne? Heta çi radeyekê eger heye têkev warê bicîkirinê de ji ber gelek çavdêr, gelek siyasetmedar dibînin ev yek dûr e û li ser erdê cîbicî nabe. Nerîna te li ser vê yekê çi ye? Helbet nerîna min jî wek nerîna wan kesayê, wan şêwekaran e. Ji ber ev projeyê tesaluhî yê Tirk pê radibin ev îro, ew nizamê Tirkî pê radibe îro, ne projeyekî rehet û sehl e. Dest bi nayê wek tê tesewirkirin wek ew li ser disekinin û gelek jî belkî li ser vê meselê disekinin, meşrûekî tesaluhî dergehek e ji bo Tirkiya karibe berjewendinê xwe bilîze, zaid Rûsya bi nefsil weqt. Musaleha bi van dewletan re xaseten Sûriya, Cuda ye. Tirkiye yek ji meşarî'ê wê bû di vê fetra dawî de, di van sal, sal û nîvek çûyî de, îadet nazar, lêvegerekê çêbike li siyasatê xwe. Ê heger muhellîlînê tirka bi xwe li ser sekinîne dibêjin siyaset teshîh el xeta. Yanî ev çend salê çûn we xaseten ji ber ji mesela krîza Sûrî û vir de nîzamê tirkî ket gelek texebutata û gelek Meşakila de sebeb çi bûn yanî ew em bêjin sebebê esbabê daxilî hene û esbabê xaricî siyaseta xaricî ye. Tê de gelek şaşîtî hatin kirin û mesleha tirk yanî dijî mesleha tirkî hat kirin ew em bêjin dijî mesleha nîzamê tirkî hat kirin siyaseta Tirkiyayê xaricî de. Ema musaleha bi Sûriya re yan Mesir re wek nimûne evana muaradatê ê edyolojî xwedî edyolojiyat in. Li cem Tirkan. Ne wek ew musaleha Tirkan xwest bi Xelîciyar bikin, bi Siûdiyar bikin ya bi Îmaratiyar bikin. Eger ev nêzîkbûn ev nêzîkbûn di navbera Tirkiye û rejîma Esed de ji xwe bi navbênkariya Rûsya ye cî bi cî bibe û ev yek li ser erdê bigihê serî. Bi vê nêzîkbûnê bi nerîna te eger em li ser tesîra wê bisekinin çareseriya krîza Sûriyê wê li gorî mesarê Esîtana bi yan jî li gorî mesarê Cinêfê be? Eger ev nêzîkbûn çêbû. Na her her wêne li gor mesarê Cinêfê bi, tev gotinê yanî berpirsê Tirka gotin em hîfazê li ser em dixwazin vê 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 pirsgirêkê hel bikin û çareser bikin. Peyvek tenê hatiyê, îşaretek hatiyê ino li gor li gor mesarê şer'iyeta dewlî û qerara 2254. Welakin ne rast yanî Şirûtê wan danîne yan jî îlan dikin pê dişexilin bi qeda li ser mesela irhabê yî. Carê jî dibêjin şirûtê musbet nînin, carê jî dibêjin ê me yanî musalehe di navbera her du dewleta de ye, her du nîzama de ye ne di navbera û bi temsîla yanî Tirkiye temsîla muaredê dike, îtîlafê dike, muareda Sûrî dike di vê musalehê de. Baş pirs, Tirkiye reya muaredê stendiye musbeqen? Ev yek. A di dua Tirkiye ji kî mewqi'î vî heqî vê dewrê didixwe? A sisiya Tirkiye eger musalehê bixwaze, musaleha heqîqî, Musaleha heqîqî mesarê şerîeta dewlî wadih o te kerem kir û ana binûdê me gotin yek du sê çar wadih in. Yanî xilafên wan di tune fe yanî çi derûret heye di vî wextê ê mutesarî de di vî wextê ê wextekî gelekî tengav de Tirkiye bi vî meşrûî derkeve û musalehê bi nîzamekî re bike ew nîzamê Tirkiye şerîet jê kişandiye. Ew nizamê tirka de Baş birêz em ê bên li ser li ser li ser metirsiya vê nêzî birêz em bên ser metirsiya vê nêzîkbûnê li ser gelê Sûriyê. Bi nerîna te ev nêzîkbûn çi metirsiyê li li gelê Sûriyê dike bi taybetî ku ev 11 salan şoreş yan jî di rûyê rejîma Esed de şoreş kiriye. Wê çi metirsiyê ser wan dirust dike? Belê metirsî di raya min de yanî tesrîhatê Fêsel Miqdad tesrîha wî zelal bû. Yek jê got divê Tirk însîhab bibin derkevin ji welatê me. A muhim dibêje divê destê xwe ji pişta muaredê bikişîne û muaredê bi navê dike irhab. Ew irhabaya gelo gelo kî ne irhab? Gelo ê li muaridê Tirkiya bi li Sûriya bi irhab e û muaridê Sûriya jî li Tirkiya irhab e, fa em li vê derê man miletê Sûrî xwedî qedî, xwedî heq, xwedî doz, ê za ê mezlûm, ê penaber bûyî, ê yanî welat hat terifandin bi serî wî de, kanî îca xwediyê heq ê şer'î kî ye? Heger her du quwet vî alî wî alî quwet vî alî wî alî tên terîfkirin bi irhabê, fa kanî xwediyê heq di vir de winda dibin. Feîzen yanî Sûriya qesd nîzamê Sûrî qesd Baş, birêz eger em bên li ser Kurdan û Rojavayê Kurdistanê. Baş, dawîn pirsyar, weka Kurd encamê nêzîkbûnê li ser Kurdan û Rojavayê Kurdistanê û doza Kurdî wê çi be? Wellahî nêzîkbûn yanî Kurd me berê berê me gotî ê me tevgera Kurdî Wek tevgera miletekî bi navê Miletê Kurd li Sûriya û Netewa Kurd li Sûriya, mesîrê xwe yanî çarenivîsa xwe me girê da bi a muarada niştîmanî bele niştîmanî Sûriya bi, bi muarada wetenî Sûriya bi. Fe wextê muarada Sûrî ke kul dikeve ber metirsiyê de, em jî cizak jê ne em ê têkevin hukmen ber wê metirsiyê de û mecal tune yî. Tenê em karibin di riya vê muaredê de tefahumek bi quwê muaredê re, bi îtîlafa me wetenî re em karibin tefahumekê bikin û mewqifekî bidin xuyakirin ji cîhetê sereke Tirkiyeyê. Belê, zor spas ji bo yê serkirde di Partiya Wekheviya Demokrata Kurd li Sûriyê Birêz Reşad Silêman. Ti mêvanê me bû li ser vê mijarê gelekî spasiya te dikin.